Selam aleyküm evana, ez Meryem. Ez jî Murat. Evet sanırım. Emir atıştık ücervini. Mehnek ahvesiyem berdağı. Ser kağıt eji tirekeye. Eme veheli. Veheli. Yani veheli bivin. Kaminen çıdıbe. Hadi kam bicervîn. Kağıt vereye. Jerde. Wow! Jorde. Wow! Çepede. Wow! Urastede. Wow! Erê hevalên hêja wekî jî dîtê tîrojên ronahiyê ya jin vê tavê wexta di avê dîmenek zitî wê dijî wê te dike meydanê. Wekî jî dît me berê tîrê di kîja hêlê di hêla dinê de pişt avê de dijî wê zitî wê te dike meydanê. Vî havî jî me xwestem tişkî bicervînin ez hêvîdarim tişkî xwe jî çêbû bi vî havî vîdeoya me bidayî bû heta vîdeoya kedinê em Ama xwe خدا da be